Ev demo her demê we baş, ev gundê Tilgidîşeyê bi ser bajarê Dirbêsiyê ve dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê derdora 5 kilometra. Hejmara malê gund ji heftê heya heştê maliyê. Hejmara kesê li gund Akincî derdora 400 heya 500 mirovî ye. Gund bi tevahî Kurd e. Çend malê pêk heta Ereb jî tê hene. Jiyana gundiya debara xwe pêtir li ser çandinî û xwedîkirina ajala yan sewalan e. Ev gundê Tilgidîşeyê birayê we Ednanê Zînê ji gundê Tilgidîşê bûra bû.